Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Dema xweş be bînerên hêja dîsa em bi hev re ne, dîsa jî bernameyeke din ji bernameyên Qamişloka Xewnê. Qamişloka eşqê, qamişloka bêrîkirinê. Di vê bernameyê de mêvanê me helbestvanê Kurd Ferhardê Mirdê ye. Her wiha muzîkjenê me yî delal Ciwan jî bi me re ye. Bi xêrhatineke pir germ ji bo we her duwan. Ferhad, me çendîn me hevdu nas jî dikir ji dûr ve, di riya helbestê de, guhdarîkirinê de, bernameyan de, peyvê de. Lê îro bi vê derfetê li bin sîwaneya vê azadiya Qamişloyê ya wisa tirsnak û lerzok û û ewqasî jî birçî. Ez nizanim dê çawa wisa peyvê û hevokê birêsim û derbibirim ji bo yî ku ez kêfxweşiya xwe jî destnîşan bikim û bi hêviya ku em karibin bernameyekê wisa dilê xwe vekin, li xwe mikur werin. Di naverok û di şaneyên vê helbestê de em li xwe bigerin, birînên xwe bibêjin, xewnên xwe, evînên xwe yên mezin, yên biçûk, şikestinên xwe, bi giştî ez pir kêfxweş im vayê em di vê bernameyê de bi hev re in. Ciwan dîsa jî tu bi xêr hatî. Mamosteyê me yî delal ji xwe min ji bîr kir dibê mamosteyê muzîkê yî jî. Ferhad em ji ku dest pê bikin? Ew mesela dîno çi yî dikarî ji min re bêje? Ji xwe Beriya wisa em derbasî çîrokê bibin. Mamoste ew navê min Ferhad e. Ferhad Merdê. Ew dîno jî wek şano berê em him em şano jî min nivîsand him wek nav de dilîst jî. Ja gelek caran jî wek belkî di raportajê jî derketî dîno ew lîstika zaroka ez dîn bûm û zarok jî qaşo bi aqil. Ji wê hat. Ji wê hat û dîno bi min vebû. Û gava nara dibên dîno aciz nabû wisa. Na kêfa min tê. Yanî nizanim hew ew ew taybetmendî wek yekî je kes banim neke dîno sebra min nema tê. Belê. Di di nivîsandina helbestê de Ferhad mirov dikare behsa sûd wergirtinê bike, behsa tiştekî xweş bike, behsa fêdeyekê bike. Yanî aniha heger pirsek wisa bê kirin vê helbestê çi fêde li te kir? Mamoste tiştê yanî di helbestê de tiştê ku mero jiyan bike mero wê dinivîsîne. Wextê gava ke ez bînim mamoste li hemberî min wextê ku tiştkî dibêje ku min xwe tê de dît demekî wî jî xwe tê dîtî heya ku min xwe tê dît. Bes wextê ke hin helbestin tên gotin çi qeysî bi aliyê wêjeyî xurt bijî yanî gelek gotinên wilo xweşik û li hevhatî û li hevdû hunandî jî tê gotin jî lê ema wextê hestê wê îhsasê wê gune li pêş bijî mero jiyan nake. Yanî helbest mero ez dibêjim çi qeysî helbesta helbest be ewa helbesta ku tê jiyankirin. A ku di nava civakê de di hemû rengê civakê de çi ku ez ez rengê xwe tê de bibînim. Ji bona wê jî wekû wekû nan û avekî ji min re bi rastî ji xwe tê dibînim. Carna wisa çê wî mesela tu aciz bûyî jê te gotî xweska min nenivîsanda. Te derbas bî kêlîkek wisa di jiyanê de. Na, yanî wextê ez aciz jî bû min dîsa nivîsandî. Yanî ji xwe zaten di helbestê wextê ez aciz dibim. Îja giz ji helbestê aciz dibim dîsa wek dibêje wek dibêje ew wehî û îlham e dîsa berê min dide helbestê. Min çi carî ez wilo pê gelkî jê hez dikim ku çi carî ji min dûr neketî ne ez jê dûr ketim. Te got wexta ku tu aciz bî dinivîsîne û tu kêfxweşiyê te nenivîsandiye. Kêm. Kêm. Yanî tiştê bêhtirî helbestê xwe helbestê min bêhtirî xwe bûyer in. Ê tiştê ku min jiyan kiriye di nav re ez wê min nivîsandiye. Di wê jiyanê de, di wan bûyeran de ew em bêjin rûdan, qewimîn, tiştê ku Ferhat tê dijiyayê. Yanî ez naxwazim têkim ew hûrgelî û em bêjin tiştên hûr yên jiyanê kîja serê tu li ku bû, te çi kir û çawa lê di kîja wextê de, demê de, qunaxek, bûyerek wisa hestek bi te re çêbû ku te heqê wê nedayê bi helbestê. Tiştekî wisa hebû di jiyana te de. Gelek bûyer Ku te heq jê derneket. Rast e mamoste. Yanî jiyana min yanî gelekî wek dibêjî gerekî min baş heye di nava vê jiyanê de, di nava vê şoreşê de. Lê gelek bûyer ku bi ser min derbas bûnin ku heta ana ez poşman bim xwezî ez dîsa min xwe anîba, min xwe giyandiba wa bûyera ku min ji nû binîsandiba. Lê carna em dibêjin helbest yek e û bûyer jî hezar in. Yanî ku ji bo ku tê ser ser bûyerekî wa bûyera binivîsîn divê te xwe bike hezar parçe jî. Lê dîsa ez ez dibêjim yanî ew xeyalê min ew e ku ez wa bûyera dîsa jî tiştê ku di serê min de heye wa di xeyalê xwe de bidim jiyankirin û ez binivîsînim. Gelek ez lê poşmanî ê ku tiştê min ser min derbas bûnin bûyerê bi ser min derbas poşman bûm rast e. Ema ez ez dixwazim wekû tiştek li pêşiya min jî bê ez ji tecrîbê berê sûd bigirim ku ez bi serê min de neyê yanî. Edî ji xwe te behs kir te got ê min yanî helbesta ji bo meseleyên jiyanê xwe û mîn û bûyerên ku hene. Îca min got tiştekî wisa dijwar heye ku te nikarîbû zeft kiriba bikira helbest di jiyana te de. Tiştek wisa bi te re qewimî. Gelek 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 ya dixwest tiştekî wisa taybet em bibêjin mesela bibêjin rêwîtiyek, girtinek, êşek mezin, windakirinek mezin. Mebesta min di wê kêlîkê de mirov bikare tişkî zeft bike. Mamoste yanî ez wek wextê gava ez dibê gelek nava gelek jiyana me de wek taybetî ez wekû nava jiyanekî şoreşê de mirov derbas dibe. Yanî li kêleka min yanî yek şehîd dikeve ya yek birîndar dibe ya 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 yek nexweş dikeve yanî hemî alî ya yek wek dibêje ji te dûr dikeve yanî wext dibêjin gelek ji wan min xwe zatin ev bi xwe bûyerin ji bona wê min heqê wê neda gelek ji wan ana ser ez taybetî bêjim helbesta ku li ser navê şehîd Min pir kêm gotî yanî navê şehîd yanî navê em bêjin navê egîd e, mezlûm e, berxwedan e nizanim. Min ser nav min pir bi kar nanî. Ji ber ku ez zanim ku şehîdê me jî gelek in. Ji bona wê ez bînim mesela gelek navê ku ku li cem min hemî şehîdê me bi rûmet in û gelek nav jî ku ê ku ez pêr jiyan bûm min nikarî û min cesaret nedikir. Ji bona ew serê xwe bûyer kin yanî ez min nenivîsand. Belê. Ka Firatê çi ji me re bixwîne? Ez ji xwe hinkî terîk me ku di jiyanê de tiştê ku derbas dibe nava êşa jiyanê de. Ez dixwazim pişkî wilo kêm şorevekirin bidim vê helbestê û dû re ez bêjim. Bêje. Ez ban helbest jî bi navê Kuriko ye. Îja ez ban wî Kurikoyî dikim ez dibêjim law wek ê hîn zikê ca xwe de ye. Ez banê dikim ez dibêjim Xwedê nehişto. Sibe tê bê vê dinyayê zehmetî heye, zilm heye, Êş heye heker tu wek min reben rezîl bê hema neyê vê dinyayê. Yan jî heker ku tu wekî qehremana bê ku tu li azadiyê bigere ku tu ji bo azadiyê were wek were. Hema ku tu însanekî reben bê ew çi a îdamê ew sêdar. Ji bona uzema kesê yanî qehreman û pehlewanan ne ji bo kesên wekî min û te ye. Ji ez ban wî dikim ez dibêjim bextê te wek wek min neyê. Ez wilo dibêjim nizanim mamoste saz bibe. Belê. Hey zarokê ku hîn tu nehatiye vê dinyaya ez tê de. Hey zarokê ku hîn tu nehatiye vê dinyaya ez tê de. Li min biborî ku ez zimanê xwe nikarim te tê bibînim, nikarim. Û çavê te jî girtînin, nikarim sûretên şewitî bi te bidim dîtin, nikarim. Lê tu dikarî ji dûr bibihîze nalîna şîreta min xwe qisî. Qey ew cineta nehmehîn te teng hatiye çav birçî. Êvarek rondik li ser pişta xwe ku bi alî min de bê. Di zikê dayika xwe de ezîz û delal de çêtir e tu berê xwe bide vê dinyayê kuro. Çêtir e tu xwe bi qurbana xeyalê xwe ke piştre tê winda bike rêka tu jê hatî. Bi pêncdeqiya lizeta dayik û bavê xwe nexape heyran. Sibe tu bê, ger, serbahî, tarî wê bi dostê te bin. Di tabloya windabûnê de û di bin çavdêriya Ezraîla de tê li xwe bigere û tu xwe nabîne. Piştre tê serê xwe deyne ser kîjan tehtê. Ji bîrî neke her tehtek hêsanê tûjbûna şûrê desthilatekî ye kuro. Di bêçarebûnê de tê hewara xwe bigîne kê? Li vir, li vê dinyayê awir li gunehbarên wekî te digerin. Ku hingivên bi stirî bi te bidin xwarin, te bikin ebd, pûtperest û mejiyê te bişon ava zîgoratê. Qey tu dixwaze xwe bi esîrê evîna xwe ke û di bin fermana qedexebûnê de bimeşe? Ya tu dixwaze wekî min di çembera dîlegura de reqsa tirsê bike kuro? Çima tê xwe bispêre qederê çima? Û çima wê dayika te li çoga xwe xe bêje ay li min ê, li min por kurê min çi kir, min çi kir, min çi kir? Heta tu xwe fêrî jiyanê bike wê sal emrê te bixwin. Tê pîr bibe, kal bibe. Kopalê tu bi ser ve jî biçeme te qebûl nake heyran. Piştre sêdar jî layiqî xwe nabîne ku benê xwe bi stûkura te ve girêde. Û tu nabe layiqî wê rêka ku penaber jî tê de penaber bûne. Wê demê tê di dûmana çixara xwe de tê xeyalên poşmaniyê ji xwe re çêke. Û ez ê bêjim min ji te re negot ne bikişîne bavê min bikişîn. Wê ziqûmê bikişîn. Bikişîne bavê min bikişîn hebûn û nebûna te bê wate ye. Bikişîne bavê min bikişîn bela penceşêr kezeba te ji xwe re bikin paşîv. Bikişîne bavê min bikişîn sedên wek te li ber pêlên xema negirtin û di memleketên gornebaşa derketin çûn. Çûn mirinê tu çi ye lo? Piştre ger te nebe heqê kefenê te û ê ji te re bidirû û ê bi kole tirba te û ê li ser te bixwîne telqîna te wê demê yê kurd li ser laşê te bazirganiyê bikin. Dilê min bi ser te bi dimîne ku piçik goştê te jî li ser axê venemîne kuro. Hey kuriko! Ger te ev qîs mereq dike dîtina min. Ger te ev qîs mereq dike dîtina min. Adrês û navnîşana min ev e. Evîndarekî bêdeng di bajarekî şewitî, di kolana tarî, di taxa xembara de. Evîndarekî bêdeng di bajarekî şewitî, di kolana tarî, di taxa xembara de. Ger jî te min li wir nedît, wê demê zanibe ez bûme koçber, adrês û navnîşana min di bixçika min de hatiye veşartin. Ji min bigere, li azadiya xwe digerim. Ya jî ji kêlê gora min bipirse, ew ê ji te re bêje kengê min xatirê xwe ji vê dinyayê xwestiye. Ew ê ji te re bêje, Hey kuriko, ger te ew kes be li rastiyê, li azadiyê bigere, wê demê ez ê ji te re bêjim were qurban were. Were heyran were, were belkî ez jî rojekî qefta gulên azadî ji destê te bîn bikim. Were heyran were, were qurban were, were kuriko. Spas. Gelekî spas Ferhad. Em pirsek wisa heger pirsek wisa bê kirin em bibêjin Ferhad tu çawan yan jî ew prosesa helbestnivîsandinê li ba te çawa dest pê dike? Rastî wisa yê ji nişkê tê û hema mirov xwe jê xilas dike. Rastî prosesekê wextekî dirêj distîne. Rastî mesela ji dayikbûnê yî û mesela zayînê yî û rastî nizam çi yê gelo şev e gelo roj e gelo divê te dî te got xemgîn im yan yan elmuhim di wê çarçeweyê de mirov dikare wisa behsa em bêjin helbesta yan jî prosesa nivîsandina helbestê. Mamoste yanî ji huner û wêje yanî ez dibêjim te dît wek ku dibêje însanekî ku mereqa wî tiştek hebe wê ji xwe wê bi ser keve. Belê. Bes ev helbest jî ne wek ku dibêje amûrekî ku tu xwe bielimîne. Ew tiştekî aliyê ruhanî û aliyê xeyal û aliyê ew e. Ew helbestanê yanî tiştine henin cara di min de hebûn berî giz helbest binivîsînim. Min bi stran digot. Yanî bi gotin wilo ji xwe re çend gotin hev ditanî. Min digot wê stran û nalnala devê min de min digot cara min wilo digot. Kêfa min ji dengê min dihat. Lê piştî wê min xwe têr îfade nekir. Yanî ya gelek bûyerê gi min dîtinin gerekî ev di vê stranê de nayê têrkirin. Yani ji bo wê hetanî wextê gava ku min cara yekê helbestik nivîsand li pêşiya hevalê xwe Mûsa nivîsand. Hevalê min wisa wilo bi pêşwazîkî xweş pêşwazî kirin. Min min got demekî min tiştek kir. Ewa jî wisa ji min re çi kirin got ileh tê binivîsîne berdewam bikin. Heta raştin defterekê û diyarî min kirin got tê yanî wek dibêje tê binivîsîne. Ew bû ji min ew kêlî tê bîra te baş. Ew kêlî xweş tê bîra. Kînga bû? Çend sal berê tu çend salî bû? Yanî di not û şeşa hefta bû. Û ew em bibêjin helbesta pêşîn yanî tedî helbesta pêşîn jî bi rastî delalî ye. Yanî hewldana nivîsandina pêşîn. Yanî mirov dikare em bêjin helbestekê binivîsîn bavêje, binivîsîn bavêje lê ak mirov êdî navêje. Mamosta min çi carî kêm kêm min helbest çêkirî û avêtî yanî wek dibêje ji bo gite reş û spî bike heta gite vê min kêm avêtî. Bes gelek helbestin hene gelekî ez caran wilo bi xwe dibêjim gelo ma min nivîsandî nizanim çawa mir derket. Piştî ku lê vedigerim. Ez lê vedigerim ez bawer nakim ku min nivîsandî. Lêveger carna tu rast dike wisa jê da bêje. Wî wek redakte tesîh dike. Carna hin heye bes ne hemî. Lê mesela bêjin peyvek bi peyvekê guhertin. Em bêjin dibe, dibe kinkirin, dirêjkirin. Cara mesela wek ku tu bêj wek wek ku terî bêhtirî xwe di aliyê di helbestê de û di aliyê ferhenga zimanê kurdî de berê jî gotî. Bes di gotinekê de tu bêj wela mamoste ge ev wilo ba ne çêtir bû. Yanî tu ji min re bêje ez bêjim rast e. Yanî ew dibe. Carna tişkî din bi te re derbas bûyî mesela bêjin te helbesta xwendî wilo peyvek bi te re derbas te gotî ya Wallah ev helbest ev peyv Yanî ne helbestî hema zî rajê me yekcarî bi kar nayîn. Min gotî e e. Min avêtî yanî min ew gotî gelek jî mesela hinê helbestin ana girt dixwînim. Berî heft sala heşt sala min gotin wê çaxê bes ana dixwînim ez wê gotinê dubare nakim. Yanî ez zanim di wir de ya belkî rewşên pêvajoyê gund tên guhertin, tiştên tên guhertin ma wa gotinin belkî têr guhertiye. Ez zanim ji ber ku yanî ya mero di aliyê. Lê wilo hestek li ba te heye hindek peyv hene yanî hema cihê wan helbest e. Hinek peyv jî hene tu dikû nak hevdû nagrin di helbestê. Wilo te çê bûye? Yanî mesela ana gelek dibêje min got gotinê di nav nav re. Ez dibêjim bêtirî xwe em dibêjin te dît resim bi kurdî çi dibêjin? Resim. Ez carna gotina behr. Yani ez tey derya heye û behr ez ez behr gelekî bi kar tînim. Ya wilo min derya min tije nake. Ya meselen gotina gelek gotinê erebî carna ez bi kar tînim ne go git bêje ez nizanim. Ez zanim bes Belê belê fêm kir ew ya. Lê meselen heger tu bi xwe xwe bixwînî tu bi xwe xwe bixwînî wisa em bibêjin di kêlîkek wilo peywendiya ruhî. Meselen tu ji xwe bipirsi tu bê ya ev helbest ji ku hat ji min re? Mebesta me ew tesîr ji ku hat illeh tiştek heye. Yanî tiştekî di hundirê mirovan de şiyar dike. Heger tu lê veger aniha û tu sa vekolîn û der tu dikarî tiştekî bibêjî ku tiştek hebû. Şexsekê, bûyerekê, insanekê, derdekê, tiştekî taybet yanî ana ez dizanim çi bû ew tiştaya ê ku hişt Ez dest pê bikim rêza pêşî min binivîsînim. Mamoste mes nimûne ez bêjim kuriko. Ev kuriko çawa hat ez bo binivîsînim. Belê. Ana pir xweş e yanî wextê ez gelek cara ez bê pir dubare dikim. Yanî ez dibî gelek meselen ez wextê rexnê min ne ser kurikoyî ser dayik û bav in. Yanî ez dibêjim zaroka gon çêkin bera ev zarok baş terbiyelî bin yani terbiye bên dinyayê. Ne gon dabêjin va cehda û sêwî derdikevin kesî xwedî li wa dernakeve. Û dibin zilamê sîstemê yanî wextê em bê em dibêjin. Ji bo wê min gelek zarok dîtinin wextê vî rengî ev bû sedema yek taybetî zarokek ez dibînim min zarokek dîtiye ne got min gelek zarok ew bû sedema min got min ew nivîsand. Îja ez cara dibêjim gelek piştî wê ji wî zarokî ez jê xerabtir jî dibînim nema tê. Yanî mesela ji wî zarokî xerabtir jî ez dibînim ku perîşan jî be ema ev helbesta hanî li wî zarokî li bejna wî dibe kirasek li bejna wî jî tê yanî. Belê em bêjin lê di mebesta min her wisa bû di gavên seretayî di destpêkê de ew ew şûnşop ew tesîr ew ji ku hat ez wê dixwazim zeft bikim. Yanî destpêka nivîsandina helbestê. Yanî ew bandora herî kûr. Mamoste wekû gotibêje xeyalê min ez wekû bibim helbestvanek nebû. Yani ev ev xweş e. Û ez dîsa jî xwe helbestvan nabînim. Yani ev jî ca tewaze ew nizam çî nefs biçûkî na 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 dîsa ez dibêjim ez helbest nivîsînim. Dîsa cara din jî mamoste Berzan Şaswar ew jî got ez wek xwe wekû xizmetkê ez yani ez jî xizmetkê dikim. Çi qeysî civak dizane ge ez helbestvan im ya na. Ew gorî wê min dikare bêje. Yanî helbesta ge min xwe xwe helbestvan nedît. Min xeyal nekirî ge ez bibim helbestvan. Lê tiştê derdorî min hişt ku ez ez wê bikim. Mesela me carna wek dibêje hefle şahî me çê dikirin. Teyî belkî ew qirka dengê min nebarata dengê min hinkê wilo çepka dixistin. Ka tu wilo bêje. Ew bû wek wek teşcîek, wek ji min re dibêje heyecanê ge ez bêjim ez vî tişkî binivîsîm. Belê belê. Destpêkê min gotin li hevdû tanîn. Yanî mesela ez dest wilo wek dibêjim gotinê wilo li hevdû bîne an ez bêjim fedî dikim bêjim. Yanî ez ez bêjim nem nem nivîsandiye. Û tiştên hene ê destpêkê ji min nivîsandiye îro ji tu bêje tu bêje te ana nivîsandiye ev jî heye. Yanî mir heye. Erê erê her du hene. Rast. Belê. Û ana jî tişt nazim lê bisînim. Ez belkî xwe lê nakim xwedî jî. Ew jî heye. Yan ana belkî min nivîsandibe dîsa min dayê alî. Carna jî meriv dipirsin mesela ji helbestvanekî kîjan helbesta te em dibêjin gelekî bi te xweş e yan jî romannivîsekî yan jî mesela gelek cara tê pirsîn dibê wallah yani dibê giş zarokê min in. Lê bi rast wisa em bêjin lê tiştek ji tiştekî xweştir heye ne? Lê mesela her dibê zarok in yani nikar hilbijêrin nabêna Tişkî janî bêtir ji yê din hez dike. Ji hinek ew jî mubalaxe tê heyî yanî. Mirov kar ji yekê hez bike ji yekê hez neke. Di helbest be, roman be, çi be min xuyayî yanî. Lê ana mêr çi guhdarî bikin? Ana ev helbest. Ferhat beriya ku tu dest bi xwendinê bikî ev mesela ji berkirinê ev ji ku hatiye? Ez nizanim îja ez vê nizanim. Ew jî yanî ew mewhîbak din e ew çi ye? Yanî ev wilo nizanim tiştekî bi min re wek bû ew bû. Yanî ji destpêkê de te ji ber dikir? Yanî te xwe fêrî vê. Na yanî belkî rast e wextê destpêkê de min ji xwe re wek ew da wek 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 nîvkarek min dît. Bes ez dibînim ana belkî ev nihe ev helbest nihe ez ê kaxet bixwînim ema du carê din jî ez bixwînim. Çû. Xelas çû. Yanî hat wek dibê ket hafîzê de. Ew min re ew heye. Yanî. Ew jî nemetek ji Xwedê yî rihê min. Û helbesta. Mala me xerab em du rêza hifz nakin. Ana helbesta ku ez dixwînim ana ez ê wilo bixwînim. Ne wek ku ana min ji te xwend yanî Belê belê. Vî rengî tu bikin Lê a ku ji ber kirî xweştir tu dixwînî. Ez ez heqê wê dibînim. Yanî tu jî wêya zanî. Belê fermû. Ev jî li ser hunermend ev hunermendê me yanî wextê ez bê hunermend nivîskarê me jî helbestvanê me rewşenbîrê me jî gerek xwe tê dibîn ne ku ez bêjim hunermend kesê ew ê ku stranek got ya sazî xist ew aliyê wê ya resmek çêkir. Kesên bi hunerê mijûl. Hemî aliyên wê. Hunera postmodernîzmê çi ye û ketin bin wê bandoriyê de û ez wilo wekî rexne dikim ez dibêjim yanî civakekî te heye derdorê xwe Pişkî haş xwe jî hebin. He pişkî haş xwe jî hebin. Dixwazim wê bêjim bes. Belê. Ciwan tu amade yî? Bes dengê piçkî bilindtir be bera saz tişt nabe. Na na bi kêfa xwe yî. Kêfa xwe be. Fermo. Erê bira, tu hunermend î. Wey ses serê min û wî navê ku te li xwe kirî. Lê tu kirasê hunera xwe li gorî bejna kîjan jiyanê tu didirû. Rabe. Rabe li dor xwe binere û çavê xwe fêrî razanê neke. Rabe, sirûda mirinê ji dengê te bilindtir bûye û ji ezmana welat ji ezmanê welatê te barana metirsiyê dibare û çandekî perçekirê li ber lingê te ketiye û tu li pêşiya xwe meyze nakî. Û hîn tu bi heyrana deng û rengê xwe xwe ketî. Erê xelkê, xelkê ji çavê te deryakî ji rondika ava kiriye. Bêhna komkujiya û dengê qêrîna zaroka li ber guhê te neketiye gelo? Ey aşiqê vî zemanê ber û paş! Tu çawa gotina ji xweşikbûna yara xwe tu derdixînî û tu dike awaz û helbest lo? Lo rojekê neketiye bala te tu berê vê peynûsa xwe bide vê buhara ku bi agirê desthilatdara dişewitî. Ne şerme ji te re welatekî ku rengê xwe sor kiriye bi xwîna wa şehîda. Tenê tu wî rengî li bejna yara xwe dikî. Tu nebûye derwêş hetanî ku edûl xwe li ser te bikujin. Û ne jî tu bûye tu ne jî tu bûye mem hetanî ku zîn xwe di gora te de veşêrin. Dilekî ku bêax be. Çawa dikare tovên eşqê biçîne? Dilekî ku bê ax be, çawa dikare tovên eşqê biçîne? Berê va destanên pîroz wekî xwe xwar neke hunermend û neke qurbana hestên xwe yî gemar. Ne heqê te ye tu bi wî maskî tu ala desthilatdaran di vî welatî de tu hildidî û awaza jiyanê tu dike para dengê koramara û bi zikreşiya xwe tu bilbilan ji hêlîna wa tu koç dikî. Tu nexweş be, kesekî wek xwe bi penceşêrê nexîne û tu bêûjdan be, hibra bêûjdaniya xwe derbasî pênûsa ti kesî neke hunermend. Çi bala te dikişîne ku te xwe kiriye esîrê vê modernîzmê? Hip hop, rock, pop û wî dengî hestên çend dayikên kezebşewitî tu radikî. Ê desta ê destê xwe ji govenda azadiyê bişo, wê di lotikxana de qedera xwe bibîne hunermend. Wê bibîne çawa bûye kolê ew gemara ku xwe di bêrîka de veşartiye. Êdî tu wekî kerenga li ber ba, rojê li alîkî, çep û rastê te nediyar e. Xwe nêzî çanda resen neke, ew bihar û xizêl û zincîr û peyal û ziqûm li te pîroz be hunermend. Dengê ku ez lê guhdar bikim pir in. Ez rojhilatî me. Spas. Gelekî gelekî spas. Belê belê. Ciwanê delal. Ka wilo min ew dî kuro kurdî wilo ser kêfa xwe deqakê deqe û nîvkê wilo min ji xwe re min jî xwe vehesîn piştî Mustiyan Ferhad re. Wilo xwe tê di ber dilodê. Tiştekî wilo bi kêf hate. Taqsîmakî beyat. Feno. Dest xweş. Wey te her bijî. Belê. Ferhadê min. Em pirsek wisa jî bikin. Em bibêjin îro dîmenek meşheda helbesta kurdî ya ku bi kurmancî tê nivîsandin. Yanî bi awayekî em nabên rexnekirin û nizam çi bes pirsek wisa bi baweriya te dê Asta wê çawa ye? Baweriya te de ne bi awayê filan keso baş û filan keso pîs e na bes li gorî ew em bêjin hest û xwendina te, li peyçûna te, têkiliyên te tu çawa dibînî? Mamoste ji xwe zaten min ev xwend yanî ez min wek wekû nivîskara dikarim bêjim wekû hunermenda jî heta dibêjim. Yanî baş yanî rengê wext dibêje rengê kurdayetî belkî bi ziman kurdî gelek ji wa ez wextê dibêjim nava min jî min nabêjin. Belê. Nav helbest kurdî nin ema rihê wan ne kurdî kurdayetî tê de nîne. Min rojekê ji gelek mesela ez gelek helbestvana dibînim em wa guhdar tu wextê tu wa guhdar dikê Wisa bi gotinên bi kurdî bi rastî wilo paqij wilo xweşik ji ferhengê ji qamûsê derxistine û tînin di nava di rûpelekî de dikin bi cî tînin xweşik dikin bes ez tê dibînim di wisa di cewherê wê de tiştek hebe ku ez xwe tê dibînim min nedît. Yani wextê gava min xwe nedît demek ê kêleka min jî xwe nedîtî. Çend hebê ê ku li gorî hevdû bi rastî jî gorî mentiqê hevdû tenê ji bo tenê wek dibêje îmlaî ye nizam bi kurdî çi dibêje bêhtir. Rastnivîsîn. Her gorî wê tenê tenê û li hevdû guhdar dikin dibê mamoste tu di vir de xwezî ew gotina hanê wilo başqe baye ema nabêje ew babeta wê bûyera wê ji kor hatiye mane dayikek hebû mane birayek hebû mane axek hebû mane nemirik şehîdik hebû mane ew kanê ew yanî ev jî ev nînin yanî. Û bi taybetî wekû roja îroj. Yanî wekû wekû nivîskarên me xweşik nebûn bersiv. Yanî ji min jî dest pê bik û ji heta bi wê rengê em bi wî rengî em dibêjin em em xwe dixin rêza nivîskara jî em wisa em dibêjin yanî her kes wilo tam bûye bersiv. Halbek halbikî rewşenbîrên me nivîskarên me yanî nivîskar wekû em bêjin di hemî şoreşan ê pêşeng ew in. Ê ku civakê diguherin ew in. Hinek henin bi helbestekê şoreş li dar xistine. Ya bi wêneyekî resim dê şoreş li dar xistin ya bi stranekê ev in û ev qab hezara ku tu her li înternetê binere tu li nivîskarê me binere nayê gotin û kitêb jî ser hevdu riziyan e. Bes ka kî dixwîne kî xwe tê dibîne. Ev yanî mijarekî mijarekî ku meriv kar carekî din nîqaş bike. Belê. Tu stranê çawa ne? Carna ez ê dîno jî nexim. Tu stranê çawa ne? Ez helbestê stranê. Strê? Wilo ez distrêm bes wilo nizanim carna ez wilo wextê wek xewar digot ez tenê wextê hemamê bim dengê min xweş e. Îja ez jî carna tenê bim dengê min xweş e. Carna hinek ji min dibe dengê te xweş e wisa dibêjin. Bêtir mesela wexta ku tu tenê bijî tu çi wilo kîjan strana mijûl yanî bêtir? Zanî mamoste carna ez wilo. Mesela ana stranek heyî ez tenê bim tê bîra min çi ye ez her tim wê ji xwe re dibêjim. Tiştekî wisa heyî mesela. Şiklek, awayek. Yanî tiştekî ku wek wek bîranînekî ji mero re bê bûyerek serê mero de hatî û ew stran tê bîra mero. Li guhdarkirina hin strana erê. Ya ew wî rengî. Bes wextê tiştine ez strana dibêjim carna ew wek dibêje ji tingringa devê xwe de ji xwe re muzîkê mîlodîkê jir çêdikim. Te mîlodî çêkirinî ji helbestên xwe re? Mesela ew hin çend helbestvan hene belkî min cara din jî nizanim gotiye me dayê ew Comert me helbest dayê bes ew mîlodî wî çêkiriye. Xêro Ebas e, ji te re Zinar Sozdar e, nizanim. Şehîd Delîlayê ji koma Awazê Çiya alîkarî bar kirinin, koma Penaberê, bayê li Dirbêsiyê koma Zîlanê. Yani gelek hunermend. Êk te melodî ji war çêkir hene? Bangîn heye û Ey Gula Bexçê Welatê min ez ew gelekî kêfa min jir tê û navê şer jî heye ser penabertiyê ye. Mamoste taybetmendîkî min ez wilo bêjim her carê di Kurd de jî zê bêjim. Bi miletê me yê penaber yanî kampa Wargeha Şehîd Rustem Cûdî Mexmûrê ez gelekî pê girêdayî me. Li wir ez min xwedî digiz helbest nivîsînim. Yanî li her derê jî min nivîsanî ema di wir de min helbesta wek ku dibêje ser bi êşa hinavê xwe de min ew wek dibêje min got. Di wir de ez min ji wî miletî ew hêz girt. Yanî wextê gava dibê Mexmûr çirkînî dilê min dikeve. Ez dibêjim a wek ez televîzyonê dinerim ji min re bûye wekî tewafek ez lê ew dibim. Bona wê jî ez dikarim wiha bêjim. Belê belê. Ka çima bû li ber dest em guhdarî bikin? Ez rastî ez dixwazim ez pir guhdarî bikim. Peyvê te jî xweş in bi rastî. Lê peyvê te xweş in lê ez dixwazim li helbestê jî guhdarî bikim. Nizanim. Ji ber ku Belkî car dest me nekeve ha ji ber wê yî. Nizanim hekerke ev e. Kîjan e? Nizam rengê helbestê min nivîsandin in te dît rengê civakî. Ana ak tê ji me re bixwîne. Nizanim yanî ew bi xwe reng in hinek hevalê min ji derve digotin tê vê bixwînim min jî min got nazê vê bixwînim û ez jî di dilî mam. Kêfa xwe yê hema kîjan bê bêj. Muzîkek heye bêştirî xwe me berê di stûdyo tescîl kiriye qeyd kiriye tomar kiriye. Mamoste bi xwe muzîka wî çêkiriye. Ew tê serbest e ew jî pêşniyara wî helbest kî evîndarî ama evîndarî kî wilo bi rêk û pêk yani ne wilo. Yani ama bera bera evîndarî ama çawa. Em ê wê bêjin. Dika fermo. Ji te hez dikim zêde. Fermo. Ji te hez dikim û hez dikim û hez dikim û nexweziya bê carek min ji te re gotî ji te hez dikim. Ez tişte dikim tu cîran bî û di navbera min û te de ne sînor û ne dîwar bî. Tenê şevek heba û şev ji heyv û stêrka re jî negotiba çawa ji te hez dikim. Ez tişte dikim tu her bima zarok. Ta ku min di lîstok û yariyê te de min xwe dîtiba zarok. Wê gavê ti kes tu ji min nedikir di min ji te re gotiba ji te hez dikim. Ez hişte dikim ji te bêhtir û ji deriya te firetir û ji gerdena te xweşiktir û ji bejna te ziravtir, ciwantir, bi rûmettir. Ne xerîb e ku Xweda te dabe ji bo tu ji min re bibe qeder. Û ne xerîb e ku Xweda min jî da ji bo ez hişte bikim. Ez hişte dikim tu li ser refa eşqa min de tu mamosta bî û ez şagirdekî tembel bim, lewaz bim, ne guhdar bim. Ji bo her gavê bê rawestandin te min ho kiriba ji te hez dikim, hez dikim, hez dikim. Ez hişte dikim ji te dûr bim û ji te bêxeber bim di bin konê gurbetê de. Ta di her bîranînekî xwe de ez binêvîsim û ji te hez dikim. Kengî gava xerîbê te bi min şêrîn bike û ez bêriya te bikim. Wê gavê ez ê hişte bikim. Ez hişte dikim lê ne li vir, li ciyekî din. Li wî welatê ku tu dê tu tê de bibe al û di bin siya ala te de sond bixim bi wê axa te û bi roka te û bi çiyayên te û bi çem û rûbar û kaniyên te. Min dibê xewnan birêsînim bi tevn û xeyalên te. Û çîroka min bibe nifşek ji çîroka te wek te çawa tu bigirî û çawa tu bimeşe û çawa tu di destana evîndara de tu bibe sembol. Ez hez dikim tu roj bî û ez gulberoj bim. Mêjdarê têhna tîrêjên te bim. Wek derwêşekî di eşqa te de xelwet bibim, kûr bibim, bibim sofî. Cinnetê bi çavê xwe bibînim. Ez bibînim di tu tê de bûyî hûrî. Deriyê xewnê emrê min tim vekirînin di hizûra dil de. Kengî tu derbas bibe, bê minet be, derî nexe were. Ez hez dikim leşkerên hestê min di nav leşkerên hestê te de bi artêş bin. Xwe bi rext û çek bikin ji hêza awirên te. Ger emrê min têra hezkirina te bike, ez ê te ji xwe re bikim rêbera şoreşa evîna xwe. Nake ez mirim, qene tu jî min bike şehîdê eşqa xwe. Ez hez dikim navê te, rengê te, delaliya te bimeşe di nav pirtûk û destana û xwe veşêre di dîroka borî û ya bê. Roj bi roj, meh bi meh, çend sal in ez xwe fêr dikim te ji xwe re bikim dijmin, lê ka ew dilê gi qêmîş bike ji te re nebêje ji te hez dikim. Tu zalim be ji min nexeme. Dagirkeriya zilma te ji min neçar dike ji te re bêjim te hez dikim. Ku ez bêjim ez hez te nakim, derew dikim. Ku li ser te ez nedîn û harim, derew dikim. Ku ji dîtina te ez poşman im, derew dikim, derew dikim, derew dikim. Ez derew jî bikim, lê dil derew nake. Ji te hez dikim. Spas ji te re. Spas ji te re. Mamoste Ciwan spas ji te re. Sağ ol, sağ ol. Belê belê. Ferhad di mesela rexneyê de tu çawa wisa danûstendinê dikî? Yanî bêhna te fireyî ya na? Yek ji te re bêje mesela bê wala Ferhad ev helbestê te nexweş bûn. Bikuje bera min bikuje. Bera min bikuje. Yanî yek ana wilo ji binî dibe ev helbestê te nexweş e. Ew nexweş e. Yanî tu tê biêşe. Ez gilkî. Û yek jî tu pê dihesî wilo bi derwa pesnê te dide. Ew jî nexweş. Ez zanim ez ez xwe fedî dikim. Yanî carna wek wextê yek pesnê min pir dide. Ez zanim wilo ne ez nabêjim yanî. Belkî nexwendibî jî. Belkî nexwendibî jî. Belkî nexwendibî belkî jî nexweş dibêje bes el gorî pesin ez fedî dikim. Tu hîç carna wilo yek dibêje te xweş jî kiriye. Xweşiya me ro tê ema ne ku dibêje wekû mubalaxa abartme û zêde bike. Û carna tu pêrî hinka bûyî meselen dibêjin wisa rûniştiye helbestek ji helbestan bi rastî jî guhdarî kiriye yan jî xwendiye. Wisa rûniştiye û dinirxîne nerm, xweş û tijî ji dil û can lê guhdarî dikit. Pêrgîneka wisa bûye? Mamoste ew paltok çend carekê ez ketê me û di riya paltokê de hinek wisa wekû nîvîskar û helbestvan ketibûnê. Ez navê wan xweş nayê bîra min bi ez û Cemalê Tîrêj bi hev dûre bûn mala wa bûn. Ez wilo wextê her yek û reng guhdar kir. Wa mêvan ez bûm. Yani wa guhdar dikir û hinka jî nav re wa jî dikir. Min got wela ev wekî cîhanekî din e. Yani demekî ê gul helbestê wilo xweşik ka ez jî lê guhdar bikim. Yani ez nabêjim min çi carî li hemberî xwe kes nedîtî ku helbest ji min wekû te dît ew hey tersî wê. Helbesta steyl stîl wekû rojava wextê ku dixwînin ez wê rexne dikim. Min min ev min ev gotî. Xwendina helbestê alî wek dibêje çi dibêjin stayla ku dibêje ez wê rexne dikim. Min ew gotî min heta li pêşiya kîjan dibêje bes di helbestê wa carna hinka dixwîne ez dibêjim xwezî ev helbesta min ba. Yanî ez wilo dibêjim ew ne awî ba a min ba. Ev hesûdî cem min heye. Ya tiştê xweşik dixwazim ê min bi çima na yanî ez bo Ez dibêjim belkî ez heqê wê bidê min ya belkî wî kêmanî xistiye ev heye. Lê yek wextê ji min re bêje ev ji binî di ew bike ez wilo yanî nefsiya min ez gelekî aciz im gelekî bi tevlihev dibe psikolojîka min xira dibe. Belkî cara hinek hin bi zanebûn jî tevî min hinek dengê hin hinek hinka ji bi zanebûn her carê bêj mer bêj. Erê ew ji bo ku wê bê zirna mirov bişkînin. Ew jî heye. Lê lê dîsa jî gerek bêhna meriv fire bine. Ez heftmehê me. Yanî di têgihiştina em dibêjin civatê û derdorê û. Heftmehê me bêhna min jî teng e. Ê na mesela zimanekî nexwendî. Na wekû rexne. Wekû rexne rexnê aliyê wêjeyî wek dibêje. Nivîskî. Ez ber çavê re derbas dikim. Yanî ji guhdar dikim ana mamoste tu asta te ji ji asta te bilind û ji me bilindtir û ev û vî rengî wekî em dibêjin me got Em wekû Em serî mezin nekin ana ê. Mezin nakin em naxwazin bibêjin. Wextê tu dibêjî wela ev vir di wilo ba ez zanim ku tu ji min min ra dike. Ez qebûl dikim. Bes yekî ku ez zanim ku ast yanî asta min ji a wî zêdetir e û wextê gava illa israr dike dibê tê vê têxi vir di ez qebûl nakim. Ez zanim ku yanî ne ku dibêjî asta wî nerînê xwe bêje başqeyî ya israr bike illa vê têkevê ew nabe yanî ew wisa nabe ew nabirexine. Tiştekî wisa taybet heye, taybet ha. Yanî me behsa bûyera kir destpêkê rûdan û hinek tiştên mezin yên ku mirov nikar wan zift bike û der bibire û mafê tişta bide. Yanî bejnên bilind, bûyerên bilind, êşên bilind, derbirînên bilind jî pêdivî. Lê tiştekî wisa taybet heye em bibêjin di bîra te de yî herga Ferhadê Merdê tê difikire. Dibê ya ew tişta ya ji destê min çû çawa zê derbibirim, çawa zê helbestekê di wê derbarê de tiştek wisa di jiyana te de derbas bûye. Mesela te te fêm kir çawa? Mesela ana tiştek heye ê min serê min de ez dikim û nakim gizkarim helbestekê. Tekstekê ji bo tiştekî taybet bo min binivîsî min mir dernakeve nameşe. Tiştekî wisa te derbas bûye? Mamoste ez wilo wek helbestekî wek ez bêjim. Di xeyalê min de ez helbestekî wilo dîrokî. Yanî ji ji wek dibêje ji hîn demê ji mîtolojiyên berê û heta roja îroj tê ji xwe zaten ew materyal lazim in. Got ez bêjim û ez nesekinim. Yanî ne şixulê wek dibê roman e helbest. Ez ev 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 heye got ez bêjim û nesekinim. Ez tê bes yanî ez bêjim saetek be du saet be ez wilo ez ez bêjim û bê kaxet. Yanî ez bêjim. Ema tevî cirar na tevî ne dikê di wan xeyalê min tevî ket nav qetik helbest e. Ez bêjim ew jî dûr çû. Yanî ew dibêje qetik çû ket bê helbest. Yanî tevî tiştin herî min Yani ev tiştekî balkêş bû rastî. Yani tiştekî wilo nav tiştê min de tevî di nivkê de ez helbestkî dinivîsînim. Ez êşa xwe nizanim tevî û di nava nizanim efsana bêje bê Gilgamiş mîsal. Û nizanim çi çi Enkîdo çi kiriye mîsal. Wextê di nav derbas bû, îmanê min fikirî min digot berê Enkîdo Gilgamiş di xeyalekî me heye got ez nava yanî mîsal dibêjim. Di navê helbesta dirêj de. Ket wir de. Yê din ket wir de yanî ez dîsa dibêjim ne dîsa ez israr im lê ez ê bêjim ez ê derxînim. Ez ê çêkim. Ê lê ew jî heye. Gelek cîn hene me soz danin yanî helbestvan in ê wekû dayik in, bav in, wekû milet in. Me miletê me yê rojhilat e, miletê me yê êzdîn in. Min soz danin ku ez ser wa binivîsînim. Min bi te tu gelekî wilo aliyê birêztî wan e hurmet nêzîkî min bûn soz da wa ez jî dixwazim wekû materyalê di aliyê meselan rewşa gelê me yê êzî ez kom bikim wekû xeyalekî serê min de heye ez ê çawa dest pê bikim. Belê. Jixwe helbest kilîta wê gibi dest pê bû hat wê dawî dibe ez wê dibêjim. Ew ye bira ew ew mesele meselan bêjin êş di mesela destpêkirinê de. Zor, em bibêjin şikestin, gelek car mirov hewl dide nayê bi nabe, nayê zeftkirin serê wê. Ew li ba te jî çêdibe carê. Gelkî. Yanî ana mes bûyerek min dîtiye. Ez ê bi çi dest pê bikim? Yanî ne go ez ana yek ji min re bêje wek ana yek ji min re bêje ka li ser nizanim tiştekî li ser vê berdaqa hanê binivîsî. Ez ê vê berdaqa min xweşik e û rindik e û nizanim bes ne adilê min bû. Ema ku min wextî gava min berdaq ku min pêr jiyan kir. Yanî ez ketim nav de û di hundirê wê de av heye û di hundirê wê de xweşik e paqij e. Ez ê wê çawa bikim? Ji ku jê dest pê bikim? Ez ê ji destê xwe, ji ava hundirê wê ji yanî ez wir zehmet dikişînim. Yanî carna ez wê bes wextê ku serê wê vebû ez li wek dibêjin dûmahîka wê xîtama wê ew nebû. Belê belê berhal Ferhad ez pir kêfxweş bûm. Hêdî hêdî em ber dawî diçin. Bi hêviya gelek carê din hevdû bibînin. Saxî qurban. Wiha ciwanê delal gelekî spas ji bo amadebûna te jî. Em îro bernameyê bi helbestê ê. Em helbestkî ew ser hevaltiyê ye. Fermo. Îro em ê pê bi dawî bikin. Em ê xatir bixwazin pêşî. Xatirê xwe bixwazin. Belê belê bînerên hêja dawiya bernameyê dîsa jî xatirxwestineke din bi hêviya hevdîtineke din. Bi navê xwe, bi navê mêvanên xwe, helbestvanê me yê delal Ferhadê Merdê Dîno. Her wiha mamoste Ciwan, mamosteyê muzîkê Sersera Serçava û bi navê mamoste Ciwan jî û bi navê xwe jî, ji xwe navê min jî Ehmedê Huseynî ye. Xatirekî pir germ. Hetanî carek din em hev bibînin, hûn di xêr û xweşiyê dimînin. Şevxweş. Hîn ez wek xwe me heval. Wek çawa te min dît. Hildikişim bi tevî got ji min dûr e jî dîsa jî bi hêviya xwe re hildikişim. Ji xwe ew çîroka di sibatên sar de te ji min re digot, anha ez wê çîrokê ji buharê re, ji çiya re, ji hevalê xwe re, ji dilê xwe re, ji xwe re dixwînim. Bi tevî şevên ku dibin kelem jî dîsa jî ez dixwînim. Wek te dîtibû, destê min ji nivîsokê neketiye qet û nakeve. Helbest kaniyeke diherike li ser zeviyên jiyaneke şêrîn û tal. Berê me gotibû, xeyal, xewn, rastiyan vejîn dike di hemêza zatê xwe. Ma ne, nepirse, cilê min ew cil e yê te bi destê xwe dirûtibû, gavardîn e. Û bi ser de ew êlekî ku ji bêrîka re xwe kiribû war. Di bêrîka min de tiştek nîne ji bilî bîranînên te. Û ê ketin oxira azadiyê û wêneyek ji rojê û ew fîşeka dawî ya ku bihêle saxê ramûsîne. Destmala ku agirê çixara te bi ser ketibû ew li serê min e. Dibe ku hinek kevn be, riziya be, tişt nabe, bêhna min pê derdikeve. Û pîlava me bi hev guhertibû ya pînekirî, hîn ez wê dimeşim, dimeşim. Ji xwe tu min nas dike, hevdîtina min bi dara ber wê re çi qeysî pîroz e. Wek eşqa sigorekî pê dikenim, dilîzim, diaxivim û digirîm. Anha, bi wê mendîla ku te dabû min, ez rondikê xwe paqij dikim li ser ruhê min î ku ji hêstran têr bûn û westiyan. Va çayê kelê û agir melûl bû û dîsa jî pişa şêş qedeha te vebû ev wext berê. Bibore her ev rexne li ser min e û jê xelas nebû. Dibe ku ji eşqa zêde be. Loma tiştê ji destê te min şêrîntir heva. Şev dirêj bû, kal bû, wekî her car. Heyv diçe, stêr diçe, ez dimînim. Ez dimînim li ber dengê çeqel û gura û narazê. Çavê min ê ku nizane xew bike, her nobedar e. Carna xilmaş dibe, birçiyê kêlîkî xew e lê narazê. Narazê heta sibeh dibêje roj baş, azadîxwaz. Ez wek koçerekî nan û ava min pişta min e, wî çentê min ê ku naxwaze ji pişta min dakeve. Ne li Oremar û ne li Zap û ne li Şaho û ne li Qendîl. Min nehiştiye devê çeka min sar bibe di aniya li pêş de û di çepera tilê bû û wexta ku em û mirinê rastî hev bên. Nepirse, hîn wek berê bêhna min teng e. Ma vê tarîtiyê hiştiye ku ez bêhn firehî li azadiyê bigerim. Nekene, dijî wek min e. Me bi hev re perwerde dîtiye di zanîngeha azadiyê de birako. Wek te gotibû, Em ji şevên tarî natirsin gava ku em xwe çirabin. Ma ne? Hîn ez wek xwe ma heval, meşa min ew meş e, kenê min ew ken e, xemê min ew xem e, derdê min ew derd e, soza min ew soz e tiştek, tiştek di min de nehatiye guhertin. Lê bes tenê piçek, piçek ji eşqa azadî li min zêdetir bûye û hew. Hîn ez wek xwe ma heval, hîn ez wek xwe ma heval. Spas. Sar spas. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn. Min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.